Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê xwişk û birayê hêja, Xweda Ezze ve Cel Qur'ana xwe nî pîroz dibêje, Qed eflehel mu'minûne ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn. Em ê îro înşeallah ser fedla li mêja cemaetê bisekinin û em ê ser xuşû'ê û timenîna di mêjê de bisekinin. Seyda bîdayeta wê destpêka yê gite karibe ji me bi xêra xwe ser fedla li mêja cemaetê. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Resulillah. Rastî Seyda fedla li mêja cemaetê em karin du fedlê mezin bêjin ji li mêja cemaetê re. Ya ewil ku Xweda Subhanahu wa Teala li mêja cemaetê kirî 27 derece Ser li mêja tenê re. Yanî li mêjik cemaetê 27 tayî. Li mêjik cemaetê 27 tayî. Yanî wek yek 27 carî li mêja nîro bike û yek bê camiyê li mêja cemaetê bike wek hev dûne. Ev 27 carî dike, ev yek carê bê camiyê Xweda Subhanahu wa Teala 27 carî ser re girtiye. Ev yek fedlik mezin e. Ne wilo ye. Fedlê didwa ku Xweda Subhanahu wa Teala wextê ku tê cemaetê Her gavkî gotê camiyê Xweda Subhana Teala bi her gavkî re gunehkî wî efû dike, meqamî pê bilind dike. Bi her gavkî re him gunehek pê efû dibe, him meqamî wî na pê ha hesenet jêr tê û meqamî pê bilind dibe û gunehî pê efû dibin. Yanî evaya fedlê ku bi kurtayî em bêjin fedlê gelkî mezin Xweda Subhana Teala dane li mêjê cemaetê. Belê. Seyda xuşû e. Xuşûa dilmê jê din. Belê. Dikare bi ser wê jî bi xêra xwe ser piçikî bisekinin. Rastî xuşû pêşî em binerin bê xuşû bi zimanê xwe kurdî mê bêjin bê xuşû çi ye got dilê wî hazir bizanibe bê çi dibêjim. Mana wê. Dua. Çima însanê golmêş dike dibê însanê golmêş dike di nav her du destê Xweda Subhanahu wa Teala de ye. Madam kî got tê di nav destê Xweda Subhanahu wa Teala de ye. Madam kî got bi Xweda re diştexile. Wek dizane Seyda Fatihe ne, nêvî jê dua û tesbîha Xwedayî, nêvî jê dua û yê di tesbîha Xwedayî ye. Madem tu bi Xweda re diştexile lazim dilê wî hazir bi di vir de. Ew însanê ku di wê xuşû'ê de ye, Xweda Subhanahu wa Teala ecrê wî kirî ku derbas bi cinetê. Ku îflah bibe, bi ser keve, fewza mezin, necaha mezin qe yanî bigire. Wek ev ayeta me xwend. Wek ayeta ku me xwend Xweda Subhanahu wa Teala qed eflehe. Iflah çi ye? Fewze, necahe, bi ser ketin e. Ha belê. Seyda du şert hene di Û Xwedê Teala wê nimêjê qebûl bike. Belê. Tê din me got yek jê îxlas e. Belê. Û a di dua mutabaa Pêxember selam, îqtîda Pêxember selam. Belê. Bi çawa Pêxember selam kiribû. Belê. Çawa îxlas dikare me li ser wê çi Belê. bisekine xêra xwe. Her taatik beriya destpêka wê divê nêta însan xalis bi safî bi ji Xwedar Subhane we Teala be. Dûrî riyayê be. Wellezîne hum yuraûn. Yanî ew kesê ku riyayê dikin, ku li mêjkê dikin ji bo ku xelk lê binerin welle ji bo filan kes li mêj dike. Ji bo lo Pêxember selam innemel a'malu binniyat. Binniyat. Innemel a'malu binniyat. Nê emelê însan bi nêta wî bi girêdayî ye. Çi emel bi? Çi emel bi bi nêta wî bi girê eger nêta wî ji bo Xweda ye wê Xweda jêr xêrê yaz bike. Eger nêta wî ne ji bo Xweda ye Xweda Subhanahu Teala jêr xêrê yaz nake. Ev şertê pêşî îxlas e. Şertê di dua wek te da xuyanîkirin mutabaa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Çawa mutabaa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem? Ku em kêm û zêde nekin. Wek di hedîsê de gotiye Seyda, Sallu kema raeytumuni usalli. Yek hat got ez ê du rukûa bikim nimêjê de. Ez ê ji xwe re du rukûa bikim. Ez ê pênc ferza, şeş ferza nimêjê. Ez şeş ferza bikim. Ez ê wek te got ez ê ji xwe re li mêja sibê du rik'an zê bikim sê rik'at. Ez ê piştî piştî şeveqê piştî goro derkevim zê li mêja sibêhê bikim. Ev Tev muxalefa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem muxalefa sineta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Eger em bixwazin li mêja me dirûst bi Xweda qebûl bike, lazim mutabaa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em bikin wekî wî çawa li mêj kirî em jî wisa li mêj bikin. Xwedê ji te razî be. Seyda em ê ser tumenîne. Tumenîne ev yanî hêdî hêdî mêjê em bikin em bêhna fire bikin. Bi bêhna fire bi sebir. Wê sucûda wê. Belê. Yanî tumenîne rastî ruknik e. Belê. Ruknikî esasî dilmêjê de. Ev tumenîne em dibê bêhna fire, hêdî hêdî. Eger dilmêjê tune be, Xweda Subhane Teala wê limêjê qebûl nake. Ew limêja ku yek tê yanî ne rukûa xwe temam dike, ne sicûda xwe temam dike, hema wek em jê dibê neqli dîk. Hema wek nikilê xwe wilo li erdê dixe û radibe ser xwe, xwe jê xelas dike. Xweda Subhane Teala kesin wê limêja wî na qebûl nake. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di wê hedîsa El-Musî li salatî ew ê Erabî. Û hatî li mêj kirî, piştî ku li mêja xwe qedandî, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotî li mêja xwe ewde bik, te li mêj nekir. Mêja te qebûl nebû. Cara dua jî kirî, ne were Seyda? Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotî li mêja te qebûl nabe. Cara sisiya dîsa kirî, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jê re gotî li mêja te. Salli fenneke lem tusalli. Enneke lem tusalli. Mêja te qebûl nebûye, li mêja te li mêj nekiriye. Heta dibê çi ew kesaya ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem re dibê ya Resulullah ew ez bi wî xwedayek min yê got te bi heqî şandî ez wilo pêv nizanim. Ez ji vê pêv nizanim li mêj kim. Pêxember selam eliman. Tamam Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ew anî û elima dî li mêjê ew hedîs el musî li salatî her yekê ku bixwaze bielime li mêja Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem veger vê hedîsê wê binar bê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Çilo ev însan aliman dî li mêjê, ew jî wê bi alimê li mêjê, wekî ku esasê ku Pêxember aleyhisselatu wesselam daniye. Sête nehis ev yek rukûê ecele dikin, sicûdê ecele dikin. Ew jî nehis bi dizîk jî li mêjê mesela wekî Pêxember selam da xuya kirin. Ayn temam seyda hetanî ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wesfê vî kesî daye en diziya pîs ku însan bike ji li mêjê. Wextê ku çawa ji li mêjê bidizî Çawa ji li mêja xwe bidizî heta sahabiya sewal kirî got ya Resûl keyfe yesriq min salatî wê çawa wê diziyê bike gotî ne rukûa xwe dewam dike temam dike û ne sicûda xwe temam dike. Nîv rukû nîv sicûd ev wekî ku diziyê dike û diziya herî pîs avaya ye. Belê. Xwedê Teala me û hazir û misilman inşallah. Allahumma amîn. Li mêja me nî heqîqet li tma'nînê vegerîn inşallah. İnşallah Xwedê ji we razî be. Şükra te seyda Xwedê ji te razî be inşallah Teala. Em şükra we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.